Ji bo Yekîtiya Star destpêkê ji xwe mala jin bû. Dû vira mala jin bû Yekîtiya Star. Yekîtiya Star yanî şaxeyê nake bi mala jin ve piranî mala jin bû bin sîwana Yekîtiya Star de. Dor de şaxeyê wê nake hino hino berfereh bûn şaxeyê Kongra Star ê Yekîtiya Star şaxeyê nake berfereh bûn mesela komîteyê nake hino hino çêbûn heta bû Kongra Star. Ji Kongra Star komîteyê nake berfereh bûn yanî weke niha bajarê Tirbespiyê heft komîteyê me ne. Mesela komîta me ya tenduristî ya perwerdê ya cewherî ya ya edalet ya aboriya xweser ya kevana zêrî ev komîte ê me niha weke bajarê Tirbespiyê niha ev komîte ne yanî kar û xebatê nake mesela her beşek cuda ye karê xwe cuda dike mesela tenduristî ser tenduristî dê Meselen perwerde ser fikirî wana ke dê êmey edalet ji xwe ew edalet dimeşênê meselen neqebêna jin û mêr wana ke de ew karê xwe bi wa wî karê xwe miştixul dibê. Weke Kongra Star niha em karê xwe Kongra Star weke gotî em heta ji me were em ji milê perwerdekirina perwerdekirina mêra ve gelek semîner hatine dayîn gelek perwerde ser sê roja hatine dayîn. Li vê dêwka bajarê Tirbespiyê ji bo ev zilam zihniyeta zilama em çik bikin, misawa neqebêna jin û zilam de em sererast bikin. Yanî karê me piranî ev e û jineke meselen di bin zilmê de bê, di bin te'dariyê de bê yanî heta em karin xwe bigihêne wê asta mesela em xwe bigihêne wê jinê, em xwe bigihêne meselen em mişkila ênakê çareser bikin. Em yanî em karibin di nav civakê de yanî bi rastî niha weke bajarê Tirbespiyê di nav civakê de û her çar beldê wê ênakê jî Çar beldê me hene, meselen beldê me jî komîtê me edalet heye, perwerde heye, cewherî heye, rêveberî tê de hene her beldekê jî ew jî bi karê xwe karê ji wa tê xwestin karê xwe dirabin. Ev hilbijartinê xwe ser ketine meselê de yanî bi rastî gelekî jî ên ew coş ew hemas ew çika yanî bi xêra fikrê serokatî heta em gihane vê astê em gihane vê çikê ên me yanî weke jin bi xwe dengê xwe didê jinê. Yanî bi rastî herî gaveke gelekî giring bû û gelekî wilo bi balkêş bû. Yanî meselen yanî gelekî bi rastî bandor li jinan kir û hem jin îrada wan ew hêz bêhtir dîtin ku wextê ev întîxabatê xweser çêbûn jin bêhtir hêza xwe dîtin. Ew distê îrade ye. Yanî îradeyekî qewîn bê karê hemû tiştî derbas bike. Yanî îrada min ha xwedê îrada min qewîn bê îrade îrade ser hemû tiştî ye. Îradem qewîn bû, ez ê karim hemû ewaqa ez ê pêşiya xwe derbas bikim, çi ji milê malbatê ve bê, çi ji milê bira ve bê, çi ji milê bav ve bê, ji milê meselen mêr ve bê, ji milê her kesî ve bê, ez ê weqa ewaqa ez ê derbas bikim, tiştek pêşiya min namêne, îrade jê re divê. Bi rastî niha ev çi îrade jê re divê û em ê li gorî vê îradeyê bin û em ê li gorî vê çikê bin û em ê hêza xwe hê jî bi qewîn bikin bi xêra felsefa serokatî yanî heta em gihane vê çikê. Hêza me heye û çika me heye û em ê karibin pêş jî kevin. Niha eno meselen ji bo yanî kongra ser dibin sîwan yanî çi sazî bê çi saziya ku niha divê dê bajarê Tirbespiyê de jinek cihê xwe di hundirê wê saziyê de digire kongra star e. Yanî ew jin meselen çi mişkilek hebe çi bikeve zehmetiyê de di hundirê saziyekê de zehmetiyê bikişênê wala di hundirê saziya de bê wala di nav civakê de bê her jin karê xwe bigihêne kongra star. Û wê çikê wê kongra ser xwedî lê derkevê. Yanî xwedî li her jinî derdikevê. Yanî hêviya me va jina heye ku her kes kete tengayîkê de, kete mişkilekê de. Yanî em ji milê nîqaşa ve bê, ji milê perwerdeyê ve bê, ji milê fikrî ve bê, ji milê ew çika me em karin pê re alîkar bin. Navê min Gulê Behdî, Komîteya Perwerdeyê Kongra Star a Navçeya Derbespiyê. Em dizanin yanî perwerde, Komîteya Perwerdeyê sîwana Kongra Star tê. Em jî weke Komîteya Perwerdeyê derdikevine nav bajar, nav jina, em perwerde dikin wa pêş dixin. Meselen mêjiya pêş dikeve. Di wê targeya xwe de ji wê derkevin. Meselen ez ya komîta ya jineolojî meselen dersa jineolojî girêdayî min e. Çi li akademiya da bê, çi li nav komîna bê, çi meselen. Jinûlû em derkevine mala em behsa jineolojî ji we re dikin. Ji ber ku dizanî jineolojî tiştekî ne gelekî tiştekî nû ye. Serokatî jî pêşniyar kiriye nû re. Em jî ji we re dine pêşniyarkirin ji bona milet hemû çikî nas bikin jineolojî çi ye. Meselen welatparêzî heye meselen em çi didin her tişt yanî meselen rewş çi dixwazê em wê perwerdê didin. Meselen komîteyê me li beldata jî hene. Em li navçeyê ne ê beldata jî didin. Gund girêdayî we hene ew jî jinê li wê yanî girêdayî wê beldê wê pêş dixin. Meselen wê rewş çi bixwazî ew jî didin. Meselen bêjin gelek ders hene. Em bêjin welatparêzî heye. Meselen em bêjin rexne û rexnedayîn heye. Civaka demokratîk heye. Fereh e hemû ders ji me têne xwestin em bidin. Meselen em çend pirsekê ji we dikin û vê dersê nas dikin ya na dibêjin me ti caran nedîtiye. Em ji we re şîrove dikin. Ew gelekî pê mijûl dibin, gelekî pê pêş dikevin. Meselen di taliya dersê de wexta em tekmîla xwe digirin dibêjin me gelekî sûd ji vê dersê girt. Wela me ev tişt nizanîbû, me em eva me nas kir, em ê yanî heye me jê hebe. Yanî pêş dikevin, divedibin û wilqasî jî perwerda wilqasî lê dixwazin bêjin. Yanî careke dî werin ji bona wan perwerda bidine me. Pêşîka di civaka me de ye xwe didine paş. Bi gava dema behsa perwerde dikin xwe didine paş. Bes yanî bi iqnakirinê wexta em wa tênin dibêjin wele perwerde gelekî xweş bû. Em dixwazin hê jî tevlî perwerda bibin. Yan çi di akademiya de dibe çi di komîna de be. Hesab carna girtî akademiyê girtî hene û ê vekirî jî hene. Yanî meselen ew çawa dixwazin meselen ê ciwan bin akademiyê girtî de ne. Ê meselen ê temenmezin dibin meselen rewşa we nikarî ji we re nasemhînê û akademiya girtî de bimînin em yê vekirî ji we re çêdikin. Em didine her nifş, çi mezin bin, çi ciwan bin, meselen grûpatê zaroka jî em vedikin, didine zaroka jî em perwerde dikin. Yanî her nifşê di civakê de em perwerde dikin. Ew kar û xebatê ku ji ne re dikin hê em wan li pêş xin. Meselen em gelek semîneran bidine we ji bo pêşketina jinan. Yanî bo her jin li ser lingê xwe bisekinê û xwe nespêrê zilam. Ez li Kongra Star kar dikim, karêm tenduristî. Em derdikevin semîner didin ser nexweşê, nexweşiya seretan, nexweşiya ê kebid hemû tişt em didin. Em li gunda jî didin ne bes li Terbespiyê. Em derdikevin jî em perwerdan divekin ê ser temirî de. Perwerdê ser temirî de em 25 rojan divekin. Em ser qestera û sîroma em didin çawa derzî divekin, çawa qestera didênin em wilo didin. Em wa dielmînin çawa sîrom direkibênin jî. Wela baş e yanî gelek alem tên yanî wextê em semîner didin hemû jinan tên û kêfa we tên wextê em semîner didin. Yanî li canê me em gelek li vir henin em di derdikevin wextê em dibêjin em ê tenduristî civa hemû tên cem me me re dirûnin diaxivin yanî hemê xwe ji me re dibêjin yanî em jî bi wa re dirûnin yanî em jî dibêjin em muhadera em didin. Weke muhadera em didin ser îsafa ewilî. Em dibêjin jina weke yekî li malê birîndar bû tê çawa bikê ew tê hawil bikê heta tu bigihê wê misteşfa ew tu bigihê cem doktor. Herî dawî ez dibêjim ino em em vaqa îsafa ewilî em didin em ji bo alem yanî nas bikin çawa yekî yekî birîndar çêbû çawa arî vê birîndar bikê ku yekî bi şari'e bikevê çawa em arî vê însan bikin heta em bigihîne misteşfê ew cem doktor. Bimre îxanet! Bê serok jiyan nabe! Bijî berxwedana gerîla! Meqbûle Hisên Mihemed, Em ê li cina Silhê ne di vir de ne, mala jin de. Kar û xebatê me ev deh dozdeh sal e xta şoreşa me dest pê kiriye, me ev kar dest pê kiriye. Karê me çi ye? Karê me destpêkê em bêjin em civakê lev bên, em civakê ber bi hevdû bibin. Çi aîle, çi jin û mêr, çi cîran, çi xelkê me yê ereb, ê kurd bê, ê siryan bê, çi însanê hate cema, li cema weke hevdû ye. Jin û mêr jî weke hevdû ne. Em edaletê dikine şixulê xwe de. Me destpêkê carê civaka me gelek meşakilê wê hebû. Meşakilê wê hebûn, teezewcat zeh bûn, qasîrat zeh bûn. Wexta mala jin derket, em rastî dibêjin hinekî em jî teebîn pê re. Ji ber me em derdiketine gunda, hevalê me perwerde didan. Çi çi însanê ku karê me ne elmî dihate vir em weke me perwerdekê dawanakê û em jî me karê xwe dimeşa bi hemû dere. Çi komîn bana, çi cîran bana, li devereke em rûnişt bana me karê xwe bela dikir. Heta miletê me pêhse ha. Got pêhse her kesî xwe li mala jin girt. Her kesî xwe li mala jin girt civakî bana wela weke şexsî bana ê hat em ziyaret dikirin heta em nas kirin. Got em nas kirin mişkiliyê we heba mişkiliyê xwe tanî cem e. Neqeba jin û mêr. Me neqeba jin û mêr me edalet kire tê de. Vê karê me gelek çêbû rastî, barê me giran bû. Me jî weke cîranek hatibana, pevçûnek çêbûbana dihatin vir, bi kêf û xweşî me lev tanî diçûn me te hat ba girê da diçûn. Ê me yî teezewcat rastî me teezewcat jî kêm kirine. Ji ber ku em ser vê teezewcacê sekinî xelkê me yê ereb jî û gelek ê kurdê me jî teezewcat çê dikirin, teedel jinê dikirin, zarok dimane şare'a. Me ev jî hinekî me sivik kir. Me sivik kir ji ber ku her kes pê hiseha me tanîne cem xwe, me nîqaş baret kir. Tişta bi destê me neqeda hebe niyabê û mehkeme bû me birine wê derê. Teez qasîrat jî keçikê biçûçik didan. Zarok bûn emriya 12 salî bû ev xelkê me ereb wana. Zarokê ya 12 salî bûn, 13 salî bûn ev keçik dizewicandin, nikaribûn malekê bikewnênin, nikaribûn zarokê û malekê û zilamekî û civakekê birêve bin. Her roj meşakil çêdibûn hevdû diberdan. Me jî weke mala jin em ser vê qediyê sekinî. Me niha qediyê xwe hemû tiştê xwe bi dawî kirine. Em nabêjin belkî yek deverekê dizî yanî bizewicênê bi qasî rast jî me hemû bi dawî kirine. Em vê kar û xebatê em hêvî dikin civaka me her kes bi vî wacibê xwe rabê va qiçka bi çûçkayî nedin. Me ev jî hinekî em civata niha ême weke mala jin kar û xebatê me qehr jî tê de heye em cara kêfxweşî jî heye. Cara em civakê lev têne jin û mêr lev têne zarokê ya kêfxweş dibên ehlê ya kêfxweş dibên diçin. Ê carna tê meyzênê jin û mêr pev nakin ew zarok li me ne şer'a ew zarok em hêvî dikin her civateke me her însanekî me û her jineke ku dengê me his bike em dibêjin va zaroka dibine dehiya dê û bava. Ev zarok dimîne şer'a kes nizanê digihine kê. Bav yekê tênê ser wana kê ser ciya wa ev zarok te'del wa dibê zilm wa dibê. Em dibêjine her kesî em hêvî dikin bi karê xwe, bi xebatê xwe, bi zanebûnê xwe her dayîkeke me bi wacibê xwe rabê terbiyekê bidê malê xwe, zarokê xwe ji bo ev meşakil dernekevin. Û em jî weke mala jin niha em di vir de em kar û xebatê xwe dimeşênin. Hevalên me perwerda didin, em çine civînê xwe. Tiştê me cuda ê mala jin başqe hene. Em çine mehkemê, em mişkilê xwe re çine mehkemê. Mişkilê xwe em dişopên di mehkemê de em hemikî dişopênin. Jina me lêdanê bixwazê bixwê em dişiyêne niyabê, pê re çine niyabê em alîkariya wê jinê dikin. Em vê zilmê ji ser jinê xwe dihilênin. Û çi kar û xebatê heye dikeve ser milê me mala jin. Rastî karê me zehmet e. Zehmet e em pê dirabin. Ez karim vênakê bêjim. Navê min Lorîn e, ez li Kongra Star kar dikim. Karê min li Dilîcan Komîn de ye. Kar û xebatê me timî yanî ser muhadera didin. Heme alîkar in pevra. Em gelek lîcan hene, lîcan komên lîcan yê seha hene, yê îçtîmaata wa jî hene. Lê bi şekil am ême komîn ferq dike ji vayê dî, ji yê tedrîb wa. Niha ême muhadera bi şekil am didin, ser şehîda didin, çi ser çi ser heştê adarê bin. Em timî em diçin yanî gelek gunda em diçin li meşakilê wa dimeyzênin çi çi pirsgirêkê wa hene di jiyana wa de. Timî gelek jê heme ji bo dewleta Tirk û û dibêjin û ji aliyê kehrebê ve wa ve û avê nîne lê lê wilo jî em ji em dev ji welatê xwe naqerin. Yanî hej welatê xwe hene em dibê çawa çê bibê çi li jiyana me were em dev ji vî welatî neqerin. Bi rastî ez bêjime te nû heme em hemû destek in yanî heme alîkar in em em bi wa re dirûnin em meşakilê wa dihisênin çi em her car em tên muhadara didine wa em wa dielimênin. Ser ser zewac qasîrat ino yanî divê ino ji zarokê xwe zû nezewicênin lazim bîrewer bibin, bixwênin, jiyanê fêm bikin, çawa di jiyanê de fêm bikin berî vê zewacê an tiştin meşakilin bi war çênebin. Gerek komîn ino karê xwe bikê, dev ji karê xwe neqerin, her tim ser karê xwe pêşdarî û karê xwe bin, li karê xwe rabin. Timî ne kêmî komînê dî bin, hemû destek bin, pevre bin.